Fenanekî Sûrî min dît kevira dişolî. Min jî min got zê wî karê kevira bikim. Yani tiştkî cida û xastin di di Rojavayê Kurdistanê de ev ev huner pêk nehatiye yanî. Biçe êm min tecawiz kir ez ne bi kevira tenê şixulîm. Ez bi axê şixulîm, ez bi nihasê şixulîm, ez bi bi qûmê şixulîm, ez bi kevira şixulîm, ez bi qirşika şixulîm. Bi elwana ez şixulîm, yanî bi renga ez şixulîm, akrilîk ez şixulîm. Me karîbû di sala 23 de yanî ewel sal min ew ji xwe ew ewel car bû ez dirajima ez karê hunerê bi bi rastî dikim yanî dirajimê de yanî ez pêk tênim yanî. Xilala 10 heyva salekê de teqrîben 200 lewha 150 200 lewha tablo pêk anî. Navenda Mihemed Şêxo 12 Adarê de 23 de me ew pêşengeh çêkir. Piştre 24 de Rehma Xwedê lê bê Mamosta Ehmed Huseynî ji min xwest got ez dixwazim di pêşengehekê li Mehrecanê Hererekê ê ez bi hema ê yazdehê bû ez dixwazim tu ê tu werê çê bikê. Ew pêşengeh ew ji teqrîbê 60 hefteyî bes ew nê bêhtir deng da ji ber jêr hate şolandin. Pêşengeha ewil xweşik em jêr neşo me nizanîbû yanî bê çilo jêr tê şolan. Cara yekê bû.